Xelk dibêjîtin, Ev e rêha heft gundan e û halê wan rojane ew e. Bi hişyarî û hêdî hêdî tirumpêlên xwe bigehînin ser cadeyên qêro. Di vê qeyranê û bê pareyê de xerciyên tirumpêlê jî mehane dihêne ser û dixwazin çareyek ji halê wan re bihê kirinê. Nizba gundaş guhana ye, gisê ye, ber zinarê ye, gelîkê sinê ye, binberê ye û hût çî tê per bît bo rexê keşkava. Yanî bêje heta heşt neh gunda pitir yê li ser vê rêkê. Dawa li hikûmeta herêmê dikin eger neşên ber qeyrana oborîş yanî nehête çêkirin bo me yan girêderekê pinêrin yan şoferekê pinêrin her hindek têkhelay bikenê Çendkî zûr kûrkê dikevtîne şore. Ev şofêre jî dibêjîtin, Hindî emrê min heye ev rêye jî herrî û ber û axin û emrê me di vî halî de derbas bû. Yê li em hey her her qure û her çêne kiriye û her bû çê çine bîtin nizîkî 300 400 pêşmerga yê li van gunda hey em yanî şên bêjin ku wek horîkariyek bo xwe dira van pêşmerga her çine bîtin Hezareha sewarê di van van gunda de şeş heft gund in. Yanî çi nebîtin bila bên bo me her pîçek rast ken. Qêrîş neken vî wez'ê em zanî wez'eke yê nexweş e. Li van gundan bero blokên serca de dest nakevin bo wê yekê ku pêlavên xwe pê pakiş bikin û Di heriya zivistanê de asê mane. Got em me gele cayê daxwaz kirî kî neqloş me gotê gotê wead bî dê bon got çêk yani ev weade şindî ez ez lêre ve 20 û ştek sal ez lêre ha ha ev ev weade ye û çê dîne rastî me ev ev hindê be çunkî tiştekê diyar e hevjînê mirov bêjî. Ew dibêjin, Pêşmergeh û şehîdên destê DAIŞ'ê hene li aliyekî û xwendevan û mamostayên zanînê jî li aliyê din xebatê di nava gundên bê xizmet û piştguhavêtî dikin. Va tesa nehêlin çimkî sewirên me hemî pîç bûn vî şar'ey. Barkey sewirên me xir xirab bûn ber van kûrka eva kûrên van vo şar'a. Pêngav pêtivî. Me peywendî bi rêveberê nahiya Dînartê kir. Ku daxuyaniya ji me re bidetin. Lê got piştî demjimêreka din peywendiyê bike. Demê ji vanê me hatî û me peywendî kir, lê. Heft gund û tevî gundên devera Nihlê ku dikevin ser bi nahiya Dînartê. Li qezaya Akrê nêzî 98 gundan e û li aliyê rojhelatê gundên Neqebiya û li aliyê rojava gundên Zêbariya tê de hene. Ser wê yekê ku çu caran nehatîne veguhastin û enfalkirin, tinê li demê şerê partî digel PKK'ê hin metirsî ketibûn ser jiyana gundiyan lê ew dibêjin di 24 salên derbasbûyî de hikûmeta xumalî nikariye wekê pêtivî xizmeta wana biketin. Heya niha piraniya gundên devera Nehlê rêkên wê ax û ber in. Lew dixwazin Xizmetguzariyên destpêkê mîna cadeyan û avê û kareba muwelîdan bo gundên wan bihê dabînkirin û rêz li pêşmerge û şehîdên wan a bihête girtinê. Guhdar Zêbarî, NRT, Nahiya Dînarte li devera Zêbariyan.